Narjîn li stûdyo mîvanê min e. Narjîn bi xêr hatî. Xêr hatî spas. Min baş behsa te kir? Gelekî. Bi rastî? Wallah. Narjîn ji min re bêje te çawa dest bi vî karî kir? Yanî ev fikre çawa hate te? Wallah ev fikre hat min ji 2015 giyam Elmanya ez di kampa de bûm û gelekî cîkiro dikare bêje teban bû, di xurfakê de bûm, ji wir di hemil bûm, ji wir di teqrîben welidîm. Dû min got ez derkevim ji vir ez nema vê îşetê dixwazim. Ez ji vê kampê derkevim illa ma ez cihê ez lê rûnêm ez ê xweş bikim. Heta lew pere tune be ez ê xweş bikim. Min dest pê kir zarokê me mijwar ser sosyal medya bîma eno em giyane zemenkî her tişt bi mezin dibe bi sosyal medya. Fe min got ev karê mezbûtî ez bikim mijwar sefhak vekir û belişîn bi şirîkata sûretê wa xweşik dihat. Ê herb herb firsa ji min dihat bêtir şirîkenên mezin Fashion Nova şirka gelkî alemî ye. Belişîm bar bişoxilin hêdî hêdî min got çima ez jî nabelişim. Rabû min ji xwe jî sefhak vekir. Berî ser Instagram belişîm. Berî du sala min ji xwe re sefhe vekir. Mano zû dil wê dekê me bes berî du sala min pê dest pê kir û min dî sefhe gelek şixulê min kirin û min dî xelk Kurd bin, kî bin li ber vîdyoyê min diman. Min got meselen ev qedehaya kazê piçkek stras lêkim wê şiklê wê bê xeyrandin wê xweşik bibe û xelkê hijê kirê û min dî her hijê dikirin her bêtir timûhê min dibû ino ez meztir bikim vî karî. Kî fikre dide te? Fikrê çêkirina vîdyoyan. Çêkirina vîdyo di şixulê sosyal medya de her ti tesefih bike ti efkar dicemîn dicemîne heta ti bibe li şiş xwe efkara çêke. Ez gelekî li ber vîdyohata dimam wilo û min dibelişî hêdî hêdî ev zawiya gizlê dinerim ez dibînim meselen miriyê piçkek kesk jêr divê piçkekî rih pê bîne ez belişîm bi wilo yanî wek dibêjin. Te mala xwe çêdikî dikî vîdyo yan diçî li malan dekoran çêdikî? Min li mala xwe çêkir û ez li mala xwe meselen ez çê dikim û ez dibêjim meselen ev televîzyon li vê dekê çi jê kêm e ez bêjim ka zê tiştekî deynim vir ez datînim xweşik dikim ez ji xelkê re disewirîm ez bêjim ev televîzyona ya tenê li vir e na ka îdaakê deyn ka darekê deyn wê xweşiktir bibe û xelk hijê hijba fikrê min kirin û hêdî hêdî vîdyoyê min bi melayîna xelk lê dinerin. Bêtir li ser kîjan platformê temaşe dikin? Ser Instagram gelekî û YouTube berî Sê meha ez belişîm 100,000 ê min jî ser YouTube çêbûn û cî di direk dan min. 100,000 derbas bû. Di cî di. A di cî di. Û Emerî tenê Alman in, Kurd in, Emerîkî ne, kî ne yên ku Ewropî ne çi şerîket te re kar dikin? Ê rîklamê bi min re çê dikin hemû ne. Sînî gelek in, Almanî şirîkatê Almanî gelek in. Ê vîtamînatê por in, ê wech in. Bes gelek şixulê min maşî di tiştê malê de. Meselen şirîka key ê Melkesa Eqdê bi sala bi mir çêdikin. Ev du sal eqd bi mir çêkin. Ama E baş e. Bi riya te xelk diçe cem wan. Di riya mir xelk dikirin e. Min xwe çiro bi sala cem min çî Kod e. Yanî zanin koda te heye. Zanin ku ew zanin ew muşterî bi riya te çûye cem wan. Ê ana şirîke çiro bi mir dime didînin. Ewel car dibêjin ka narjîn ji me re vê vê îlanê dax, vê reklamê. Ez ji war dadixim Wextê gitine cihe di cî di min ê cem min heye ew şixulê min giş îstîlam kiriye di cî di e şixulê xwe ne ez îstîlam dikim yek mesûl ser şixulê min e ew ji min e-mailê dişîne lînk dişîne dibê narjî dê ser story heciz salekê pêşî heciz salekê. Hemû li ser story. Hemû ser story. Çend saniye dirêj. Illa illa hinek hene dawa vîdyo dikin ser TikTok û ser Instagram ez wa jî vîdyo jî dadixim. Aha. Vîdyoyên te ê herî dirêj çend saniye ne li ser? Ê herî dirêj ser Instagram deqak. Zêdî deqakê ez nakim. Xelk aciz jî. Deqeyekê tu çi qas qezenc dikî? He? Her deqeyekê tu çi qas qezenc dikî? Wala ez teabim yanî dane her deqakê ez dadixim bi kûn ê me min nîv saetê sewirandî. Nîv saet saetek derimna. Ez gişî dikim deqak ez dadixim. Tu bi xwe montaj dikî? Ez bi xwe montaj dikim, xwe teswîr dikim. Ez hez nakim kes teswîr bike. Ez xelas ez ji xulê xwe fêm kiriye. Yanî Tu bi xwe xwediyê karê xwe yî. Ez xwediyê karê xwe. Xwediya karê xwe yî, bi xwe karê xwe, bi xwe şîrketî, bi xwe xwe îdare me. Marketing dikî. Belê. Kî ji te re li mişteriyan digere? Bi xwe tên mişterî? Ew şî ez tenê bûm ew bi xwe dihatin. Çima? Leno hashtag heye. Ez hashtaga wana datînim xelk hêdî hêdî vîdeoyên bela dibin. Hey vîdeo bûm bi 4 û 5 milyona. Berî du sal ez hatim vê de min vîdeoyek li Kurdistan danî. Min got ez li mantîqa Kurd Dihokê me. 4 milyon ser TikTok hatin. Di riya TikTok re xelkê şerîke vîdeoyê min dîtin hatin dawa şixul li min kirin. Got tu tu karibî ji me re kar bikî wilo. Yanî duriya vîdeo Yanî qezenca vî karî baş e. Tu baş qezenc dikî? Rebhê wê heye. Elhamdulillah êg êg jî hatî bi zaribe bê çi çi daxe çi pêş xelkê ke sosyal medya ana bûyî şixulkî ji hemû şixula çêtir. Li malî? Li malê. Tesîrê karê te yî malê nake? Tesîra karê min malê Li xwedîkirina zarokan çend zarokî te hene? Sê zarokê Baş emir dirêj bin. Tesîrê li xwedîkirin û perwerdekirina wan nake? Wela min a sosyal medya îcabiyatê heye selbiyatê heye. Îcabiyatê heye inu ez bi xwe ez şixulê xwe saeta ez dixwazim wextê ez dixwazim ez dadixim. Ez li kîja welatî bim şixulê min dimeşi tê meşandin nasekine. Bes selbiyatê çi ye? Inu xisûsî nema dimîne. Xelk hemû tiştê min dibînin. Meselen xelk dikarin bêjin Narjîn tu çima ev qedeh danî vir? Ez nikarim bêjim îşê te jê tune ye. Wê bêjin min mane te heyata xwe pêş min dike. Ev piçikekî tê de ne baş e. Ji nisbe ji zaroka re zilamê min gelkî alî min dike. Hey zilam alî pîrekê neke. Lew ne şixulê sosyal medya bi lew çi şixul bi pîrek zehmet e tenê li malê bi sê zaroka li Elmanya tenê gelkî zehmet e. Tiştekî din ji we re bêjim ka kamîre bîne Hisên Sîno peykersazekî naskirî ye bavê bavê Narcîn e ji Hesekê ye carekê em ê programekê pê re çê bikin. Narcîn tu niha li Kurdistanê yî. Belê. Tu bi proje hatiye Kurdistanê, tu tiştekî li vir tê bikî? Ez hatime ehlê xwe jî bibînim û du şerîke jî dawa şixula li min kirin. Ez şirkak heye ana bi mir dişixule. Ez her menatiqê Rojavayê Kurdistan pêş xelkê dikim, pêş mutabiînê xwe dikim di riya şirkê re. Ez dibêjim meselen herin Duhokê, herin Şelal ev Bêxal ev çiyana giştik ez pêş wa dikim. Û xelk ana cirga ez hatime bende bes ez daxim û Kurdistan pêş wa kin. Û gelek xelkê ji mir danî Kurdistan viqeskî xweş e. Tu ji me re dibêjî em dakevin vir siyaha bikin. Min got ez gelkî xelkê dişecînim. Kurdistan gelkî. Yanî hem tu reklamekê ji Kurdistanê re jî dikî ku turîst yanî geştyar werin werin Kurdistanê. Berî du roja ez çûm cîkî General Mistefa Berzanî cê gi ew lê sewre be lişî min li wê dekê hemû min pêşwa kir min hemû ser iştexilîm. Yanî ev tiştana Kurdê me dixwazin bibînin. Gelek xelk nizanin vê dekê çi heye. Gelekî spas. Bravo ji te re bi rastî serke em bêjim bêjim çi TikToker bêjim YouTuber bêjim çi? Instagram. Instagramer herhalde ya be Instagramer be ne? Belê. Gelekî spas Narjîn Sîno pispora dekorên mal malan YouTuber Instagramer. Zor spas mamosta. Her karê xwe de serkeftî bî zor spas. Zor spas mamosta. Ez gelekî bi kêfxweş im ez îro bi te derketim bi qenata Rûdaw. Zor spas. Bi xêr hatî serçavê min.